Rastî ev dewra me gelekî baş e ji ber xatirê dewra va genca ma bielmênin û berî wê na jî em bêjin em destxweşiyê munezemê dikin ku helo ev derfet da me em em va xorta va genca em wa bielmênin. Rastî karekî baş e çêtir ev gencê me min li va erda li va ew bileks xwe bielmê sinetekî çêtir e ku min bê sinet. Sinetekî gelekî baş e. Navê min Ciwan e ez talibek im ez hatime dewra ehlaqa vekim ber em bielmin. Nû rastî gelkî baş e bi dewre. Bir qinşireyek mal rûnê, werê dewre bielmê sinaetekî karek e, qinşire herê amil adî bişuxlê, saloneke xwe vekê, misteqbelê xwe beminênê. Yanî çiqa dewre hebin, salihê tilaba re gelkî baş e, miletê me re gelkî baş e. Dixwazin her dewre hebin yek pêş kevê, çi dewre hebê em ê pêş kevin înşallah. Îttîhad Şebab Demokratî dikin ku ev tişt çêkiriye ji bo xortê me û tiştekî gelekî baş e. Yani di elimê mehnetekê û alîkarîka gelekî baş e. Û bi Xwedê guhê xwe bidinê de şixulê heyve ku heyve û nîveke înşallah wê baş bin. Û sinaetekî baş e û şixulê heyve û nîveke înşallah wê mênê û înşallah wê îstîfade kin jî. Em weke Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanî Rojava me dewreke hilaqa vekiriye, me îhtîmam bêhtir daye beşê xorta ku paşa Rojava were karekî baş bikin, musteqbelekî baş pêşiya wa hebe û înşallah rojê were em ê dewratên me henî hê jî vekin, gelek dewrat înşallah ber bi çavê me ne em karibin wa vekin înşallah.